Tev bibne yek, tev bibne yek, Qîrîn bidin çerxa felek. Tev bibne yek, tev bibne yek, Hawar bikin çerxa felek. Welatê xwe rizgar bikin, Dest bidin xame û rext û çek. Welatê xwe rizgar bikin, Xwendin û zanîn bibne yek. Gelî Kurdên welatparêz tev bibne kom û bibne hêz, li hev bigirin rûmet û rêz, tev bibne yek, tev bibne yek, ji hev re bigirin rûmet û hêz, tev bibne yek, tev bibne yek. Rûmet û rêzê bidine hev, bizavê bikine bi roj û şev. Da milet tev de bi ser kevî, tev bibine yek, tev bibine yek. Rûmet û rêzê bidine hev, xebatê bikine bi roj û şev. Kî partî dibe bila bibin, tev bibine yek, tev bibine yek. Ev Kurdistan warê we ye, YPJ û YPG ye. Xwişk û birayê pêşmerge ye, tev bibine yek, tev bibine yek. Ev Kurdistan warê we ye, YPJ û YPG ye. Xwişk û birayên pêşmerge ye, bextê we me tev bibine yek. Çerxa felek zû vedigere, kesên welat parêzer e. Tu çep bî yan rast bî were, tev bibine yek, tev bibine yek. Çerxa felek zû vedigere, xwişk û birayên Kurd perwer e. Tu çep bî yan tu rast bibî, tev bibine yek, tev bibine yek. Bînerên hêja, temaşevanên bi rûmet. Televîzyona min tune. Ez mecbûr im di riya evî kenalê re silavên we bikim û derdê xwe bi we re par vekim. Berî deh roja jî di peyamekê de min got, ez niha jî dibêjim. Hêviya min, hêviya min, hêviya min û hêviya hemû kurdekî ji bo ku însanê hunermend tim kontaka wî û eleqedar e bi cehda kurdî re, bi pîrejina re, bi pîremêra re, bi xorta re, bi genca re. Baweriya teva ew e ku hûn bi biratî bi hev re karekî bikin, bi taybet Rojava ji destê wan nehez û kirêgirtî û beraza rizgar kin, bi helketina wê roja ku rojek wek îro zinara erebî yan jî şerîta erebî yan jî huzama erebî li ser me ava kirin û xelkekî mustewtenat li welatê me de ava kirin ku ne xelkê welatê me bûn. Mixabin em gihan vê rojê careka dî jî wek hunermendek û rûspiyekê kurd hêviya min ji hemû partiyên siyasî eye ev e. Nêzîkî hev bibin û xîlafatê xwe deynîn aliyekî îro ne ew roj e. Hevalên biraderên me PYD, YPG û YPJ belkî hinekî min şaş fêm bikin. Ez vekîlî dibêjim, Xwedê min şahid e. Eger pêşmergêt Rojava. Li Qamişlo û li Dêrikê gotban em nahêlin YPG û YPJ derbasî vî welatî bibe, min ê eynê nerînê dijî wan jî heba. Lê ne wextê dijîtiyê ye. Çerxa felekê derbas dibe. Welleh ku DAIŞ derb di xelas bû, qîmet û rûmeta me jî wê kêm bibe. Gelî siyasetmedara bi qasî mesûliyetê bin, mesûliyet gelekî mezin e. Bila sibe tarîx û dîroka Kurdistanê piştî 50 sal di zarokên zarokên me we şerme me zarokê zarokên me we şermezar nekin. Silav û rêz ji we gişa re, bê cudahî, bê cudahî. Kes min şaş fêm neke, ez dijminê kesê nînim. Lê Tiştê şaş li ku dibe jî bi vî zimanê xwe yê dirêj welleh ez ê bêjim û ez natirsim û ez ji kesî jî napirsim. Silav û rêz, bimînin bi xêr û xweşî, bibine yek, bibine yek, bibine yek.